Hêvî FM dema we xweş be. Ez Haystan Mistefa bi we re me di bernameya Radana Kulîlka de. Mijara min î îro, birina zaroka ji tiştên xeynî wan re. Guhdar nihêja, dema zarokê sê salî tiştên zarokên din bibin, bêyî wan divê dê û bav çawa li vê kiryarê binerin û mafê wan heye ku bitirsin û bibînin wek destpêka ku zarokê wan fêrî diziyê bibin. Guhdarên hêja, zarokê biçûk di her sî salê Pêşî ji temenê xwe de tiştê xwe û tiştê xeynî xwe ji hev dernaxin. Di vir de divê dê û bav helwesta wan çi be, divê bi ser zarokê xwe de ranebin û divê bi tundî bi zarokê xwe re neaxivin û ew hestekî di hundirê zarokê xwe de neçînin ku ew zarok in ne baş in, divê hêdî hêdî wan li ber xînin ku ev tiştê birine ev tişt ne ê wan e, ê xeynî wan e û hewl bidin ku pêlêstokên wan ê Taybetî ji wan re bînin û li ber wan deynin. Lê kengî zarok dest pê dike tiştê qenc û xerab ji hev derdixîne, di temenê pênc salî heta şeş salî û bêtir şeş salî ew hêdî hêdî dest pê dike tiştên xerab û qenc ji hev derdixîne. Guhdarên hêja, godî bibîne zaroka wê şeş salî tiştê xeynî xwe bir. Helbet ev dê gelekî dêşe ji ber vê yekê wê bi ser zarokê xwe dirabe û wê gotina nexwe jêr bêje ku ew zarok gelekî xemgîn bibe û gelekî bêşe. Helbet wek me got normalik ev dê bêşe lê divê ew tundbûna han û ew sertbûna ku bi zarokê wê re negê asta ku ew ru'bekê û tirsekê mezin Bi zaroka xwe re çêkir ji ber wek me got ew di destpêka bîr dibe ku wî tiştekî nebaş kiriye. Lê got zarokê heft salî hewl da ku pere ji bêrîka dê û bavê xwe derxîne. Tevlî ku wan dê û bava wî di kêmaniyê de nehiştiye û pere li ber destî wî hene û ew bi xwedîkirinek paqij jî rabûye. Zanyarên derûnî vî tiştî li çi vedigerînin guhdar nihêja? Ew vedigerînin ku ev zarokaya hestik pêr heye ku ew bi tenê ye. Têkiliya wî bi dê û bavê wî re ne ava ye. Ji ber wilo hewelatê xwe dike ku ew hevaltîna ji xwe re ava bike û van pera ser wan xerc bike. Ji ber piraniya van perê ku zarokê di vî temenî de dibin ji dê û bavê xwe yan ji xeynî wan tên xerckirin li ser hevalan. Ji ber wilo heta ji dê û bava were giringî xwe nêzîkî zarokê xwe bikin, têkiliya xwe bi wan re ava bikin, wan Hezkirinê û etfê bidin wan ne bes di zaroktiyê de jî di hemû radey û merheleyên emrê mirovan de ku ew di nava hezkirin û îhtîmama dê û bavê xwe û xwediyê xwe de bin wê dûrî vê kiryara nebaş, dûrî kiryara diziyê û her kiryarên dirî nebaş bi tevlî ku sedemên din jî ji kiryara diziyê re heye wek tirsê, wek çavnebariyê, wek hiqd û kînê lê Divê dê û bav û mamoste çawa li hember vî tiştî bisekinin? Divê dê û bav û mamoste di dibistana de alî hev bikin dema ku bibînin ev zarokana dest davêjin tiştin xeynî xwe, tiştin xeynî xwe dibin û wan li ber xînin ew tiştekî ne baş dikin û hazim bin bi wan re lê ku wan ev tişt vegerandin Divê ne li pêşiya hevalê wan be, ji bo van zaroka kêm nekin û van zaroka neşkînin li pêşiya hevalê wan, ji ber mebest ew e ku ev zarok vegere ji vê kiryara nebaş û nas bike tiştekî nebaş kiriye, mebest ne ew e ku ev zarok bişkê û kêm bibe li pêşiya hevalê xwe. Guhdar nehêja zarokin hene bê dê û bav rabûne, sêwî rabûne, bêxwedî rabûne. Digên zarokna gê ew birna tiştê xeynî xwe dibînin wek mêranîkê. Divê civak li van kiryarê wan nenerin ku ew tawanbariyê mezin in û ew icram in. Ji ber hîna demîrê wan xweşik ava nebûye û hîna hestê wan berpirsyariyê xweşik ava nebûye. Divê heta ji wan bê bi wan re alîkar bin ku dûrî van kiryarên nebaş bin û kesên pispor li ser vê yekê bisekinin û civak wan têxin nava etfê de û wan bi emanê bihesînin da dûrî van kiryarên nebaş bikevin. Guhdarên hêja bi hikmet û zanebûn û bêhna fireh wê hêdî hêdî kulîlkê jîna we li gor dilê we vebin û dora we bikin buhara rengîn înşaellah. Heta bernameyek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.